Hunermend Bilind Îbrahîm mêvanê me ye. Dem baş kek Bilind. Em gelekî kêfxweş in ku tu mêvanê me yî bêguman. Dema ez çûme jora make-upê min got Bilind Îbrahîm mêvanê min e. Te bidîta kêfxweşiya ku li wir çêbû ne kêmtirî ya konsertekê bû bi rastî. Min û Şehyanê me strana nayê jî got bê destûra te. Em bêne ser albûma nû ku niha hûn belav dikin. Belê. Di albûmê de 13 track hene li gora ku di vîtiyê de me dît. Tu dikarî hinekî behsa naveroka vê berhema xwe yî nû bo me bikî? Belê. Destpêkê spasî. Ya Rûdaw dikim bo vê rêporta ciwan eva ser berhemê min çêkirî. Berhemê min ji 13 traka pêk têtin. Babetê stranî jî hemî evîndarî ne. Çunku wel rêportaj jî îşaret pê da eve 5 sal e min berhem neyna xwarê belê stran min êk êke tînane xwarê. Ji ber hindê jî min giraniya xwe hemî da ser babetê evînî çunku cemawerek yê pêtivî hindê ye di vê qonaxê de. Tu dibêjî gelek şer û nexweşî û nehametî çêbûn li welat niha êdî dema evînê ye. E dema keyfê ye, xweşî ye û guhdana strana ye. Ev albûme ji min wisa ye çêkirî ku rastî hemî emir guhê xwe bidenê. Bi tir min terkîza ser tama klasîka kurdî ya kirî. Stran teb'en nîne. Bes tama wê klasîka kurdî ye. Di berhemên te yên berê de te gelek kar li ser stranên folklorî yên kurdî jî kiriye ji deverên cuda yên Kurdistanê. Armanca te ji vê yekê çi ye? Bo çi zêdetir meyla te li ser folklorê ye? Armanca min ew e gelek deverê kurdî heyîn her devereka kurdî tameka taybet ya stranê ya heye. Şêwaz û staylê van devera vêt em bo gencê me bikeyne diyarkirin. Yanî bo nimûne di vî CD'yê de min du trak jê devera Hekarî ne yanî rexê Culemêrgê û Wanê ye û Geverê ye. Trakek jê rexê Amûdê ye Rojavayê Kurdistanê kulturê wê û çanda wê bi Şingarê ve yê girêdaye û bi Mêrdînê ve û yê dijî yê me yê Badînanê yê Duhokê ye. Ev devere her deverekê taybetmendiya xwe heye. Meselen dê mewaleke heye Mêremê meselen bo nimûne dibêjîn. Van hemî devera gotî bes herekê bi rengê xwe yê gotî herekê bi zaravê xwe û bi tama xwe gotî. Evan renga armanc pê ew e em bo gencê me deyne diyarkirin ka meselen li Amûdê şêwazê stranê çawa ye û teb'en yê dijî yê min in bi şêwazê xwe min ê çêkirî. Soranî tê de nîne kak Bilind vê carê sedem çi ye gelo? Min berî albûmê ez çêkem min straneka single Dorî To Min bi zaravê soranî çêkir. Bi rastî du stran hatine ber destê min bes min min nekire CD da. Çunku ez jê razî nebûm. Min zanî ez çêkem dê cemawerê min li Hewlêrê û Silêmaniyê dê rexnê li min ken. Min yanî ya bi dilê min nebû. Îca heta tiştekî baş neyête destê min da ez jê razî nebim ez neşêm çêkem. Ez neşêm beramber cemawerî rawestim û rexnê bikem. Çiqasî dirêj kir amadekarî û tomarkirina vê berhema ku Tora Medyayî ya Rûdawê jî sponsera wê ye? Belê wek recorder û ew teqrîben heyv û nîva yanî bije 45 roja ema wek tehzîrat ev saleke ez ê tehzîrê bo vê albûmê dikem çunku ne bes wextê recorderê ye. Min salekê şi'r, helbest kom dikirin û awaz min çêdikirin. Wila salekê bi tir yanî îhtîmal ev e sal û nîv e. Bes hizir ev e berî du sal e sê sal e ez ê tê de dikim bo vê albûmê bi taybet. Helbet te jî îşaret pê da sponseriya berhem me hemî tora Rûdaw ya pê rabûy û spasiya wan jî dikim. Ji bilî belavkirina CD we gotiye bi riya online jî wê ev berhem berdest be bo hezkiriyên te. Gelo ew jî bi pere ye yan bê beramber e bi sîstema online? Ya online wek YouTube bê beramber e. Xelk di çite çanalê min de YouTubeî de di temaşe ket. Bes li yê pare mesela Spotify fe iTunes e hindek dikanê firûdnê tên ser online. Dinya hemî hunermend li wan dikana de stranê xwe difiroşin. Bes xelkek şêt hemî li YouTube bê beramber guhdarî dike. Plana we bo konsertan wê hebe bêguman bo danasîna vê berhemê. Li ku derê û kengî wê dest pê bikin konsertên we yên danasînê? Belê. Min bo cejnê plana me ew e sibahî ez mecmueka CDya ez bo Rojavayê Kurdistanê firêkem bo Qamişlo û Dêrkê û aliyê Hesekê û Amûdê. Li her wisa li cejnê min du konsertê teyne yek li Qamişlo yek li Dêrikê ye. Roja duwê cejnê li Seyrangeha Caesar Palace konserta min e li Qamişlo û roja siyê cejnê Li Dêrkê li Seyrangeha Azir her wisa min konsêrta hey. Sibahî jî di berhemî firêkem ku berî ez biçime wêrê xelk guhdariya berhemê min bike, tebîî di li ser enternetê jî guhdarî kem. Li Başûrê Kurdistan plan heye bo konsêrtan? Belê bêguman ez bernameyê min salane li hemî cihê Kurdistanê hefla ez danim. Pêş ez bijim du mang bû min li Duhokê konsêrtek dana. Li hev yanî li hemî ciha ez bêbar nakem. An ji derve me li Ewropa an Hewlêrê an Duhokê an Rojavayê Kurdistanê. Bes ya may plana min Silêmaniyê ez konsêrtekê bikem û heta bo min rêk kevî de bişim. Gelekî spas Hunermend Bilind Îbrahîm ji Dihokê mêvanê me bû zor spas.